Bînerên hêja û xweştivî careke dî hatine xizmeta we, dê berdewamiyê bidene babetê xwe di vê programê de digel bîrmendê Kurd Muhsin Osman li ser eqlê Kurdî di tiraziyê de. Mamosta ez hez dikim careka dî bihême nav vî babetî. Kurda yan jî eqlê Kurdî digel boyeran yanî çawa serederî digel boyeran kirine? Gelo hest yan jî ezmûn? Lê eger em nimûnê di Kurda bînîn şerê cîhanê yekem derfetek çêbû ku Şêx Mehmûd derfetek karîn û hikûmetek çêkir. Besê Mehmûd Hefîdî diket. Erê Şêx Mehmûd Hefîd. Derfetek çêbû hikûmetek kar îna pes neşe wê derfetê berdewamê pê bidet. Şerê cîhanê duwem li Rojhelat Qazî Mihemed derfetek kar îna Komara Kurdistan wêrê çêkir lê ew derfet neşiya berdewam pê bidetin. Çimkî derfet tu bi kar bînî û berdewam pê bide. Hingî serkeftî bîtin. Piştî şerê sar di navbera her du bloka de 57 heta 91 derfetek çêbû şerê Kendaviyê duyê ku hikûmeta herêmê çêbû. Ew derfeta bi kar înan. Berdewamiya vê derfetê nukiya teqeleqekê da ya hikûmeta vê ya herêmê. Çimkî Kant axvinekê dibêjît bêjît wehî bo hemî mirova êtin pes pêxembera şiya bi kar bînin. Hemî gava derfetê tên bo her mirovekî her miletekî bes tu çawa derfetê bi kar tînî çawa berdewamî pê didey. Evro mirovê Kurd mucîze û derfetê bo hatîn. Bes ev xwe yê hazir nebûye bo wê derfetê. Yanî ne madî ne manewî hazir nebûye bo wê derfetê. Ji ber hindê wextê ê teamulê digel wê derfetê diket, awayekî tendurist naketin. Yanî mesela em li başûr binêrîn, ew tiştê dijminê me neşiyaye bi serê Kurda bikin, desthilata Kurdî bi serî kir. Mesela dijminê me gelek hewl da ku Kurda jêyatî yanî întîba nemînîtin. Belê, jêyatî. E, bes neşa, neşa. Kîmya, hemî çekê xwe bi kar neşa. Bes desthilata Kurdî hat, wekir taybet nav gencê me de êdî netewe ne tiştekî muhim e bo wan. Vêca miletekî wextê ku întîma nema, giringî bi zimanê xwe nede, bi keleporê xwe nede, dîroka xwe nede, dê bîte miletekî mêvan. Wextê miletekî mêvan bîtin, neşê çavdêriya wî dê xwe biketin. Meselen tu cade û banê di me binêre û rêkê di me yê derve binêre û seyranê di me binêre û ka ew çawa vî sirûştî pîs dikin. Heke dilê miroviyê pîs nebît û mejiyê miroviyê pîs nebîtin, çunkî welat maleka mezin a mirovî ye. Çawa mirov mala xwe pak diketin, divêtin mala mezin jî pak diketin. Vêca ew eqlê nemo nebûna eqlekê seqamgîr, neşê seqamgîriyê digel derfeta jî kar bînîtin. Berhindê jî yanî em lê binêrîn hikûmeta Başûra nûke neçû lêkolînekê biketin boçî hikûmeta Şêx Mehmûdî têk çû. Neçû lêkolînek biketin boçî Komara Kurdistan Rojhelat têk çû. Ew mercê têkçûna va her du nimûnan ezmûnên me çi beşdar in digel va ezmûna nûkeya me. Ew pê ketîn bi ser çi ket bûn û ketina ew ew eger hene bû me jî em kevîn an ne. Yanî meselen tu li wezaretê me binêre. Her wezîrek bê sifrê dest pê diket. Ber hindê jî dibêjin hikûmeta Kurdî hikûmeteka sava ye. Ev xwe fe'len ya sava ye çunkî kelekebûn çênebûye. Ezmûna wezîrê berê bû ezmûna dîwarek çênekiriye. Zanî her êk tê sifrê dest pê diketin. Me jî meselen Her Şêx Mehmûdî heta nûke ku çend herekat hatine kirin parçeyê Kurdistanê de, diyaloga de çawa diyalog hatine bikarînan, nehatine xwendinek ser çêbîtin da ku em bi derfeta bi kar bînin. Bo nimûne Îsraîl 35 peymangehê tên bo lêkolîna her warekî. Ser petrol, ser av, ser ol, ser cografye tu çi dixwazî têr û teselî lêkolînê ser kirîn. Di nav Kurda de eqlê erşîfî û eqlê nivîskî peyda nebûye. Kesek gelekî bisilman e, gelek gelekî bisilman e heta dawiyê. Tiştekî dibêt Xwedê ez nakem şerm e ji ber cîrana. Nabê şerm e ji ber Xwedê. Gelekî bisilman e. Bes bêt ez ji ber cîrana nakem. Ê baş e tu tu gelekî Xwedê û dînê xwe ve girêdayî. Bêje ez ji ber Xwedê nakem ber dînê xwe bêt ez ji ber cîrana nakem. Vêca ev miletê tu wisa Ev ê teqlîd şola dikin, bingehê damezrandin çênebîtin, ruheke xumalî digel çênabîtin. Çunkî tiştê ji derve, meselen, çawa bapîrê di me şiyaye, ba bapîrê di me, Romî û Colêtekî, Leyl û Mecnûnekî, niza çawa şiyaye em bêtin memozînekî çêket ser heman çîrok bes dîzayneke kurdî bêxîte ser. Ê boçî me neşiyaye di siyaseta xwe de, di olê xwe de, di rewşenbîra xwe de dîzayneke kurdî bêxîne ser. Mesela perûkeke hatî. Kurda kire şalwar erebî kir dijdaşe. Mana wê êk qumaş e. Bes dîzayn hatiye guherîn. Erê Kurda vê gavkê çê wê bikin? Evî dîzaynê ser îdarê, ser siyasetê, ser hikmetê, ser dewletê heta dîmayekê. Da hingî çarçovê teqlîdê derbasî damezrandinê bibe. Mamosta ez hez dikim vê nuqta nîzam çêkem yanî ez hez dikim vê bêjim. Te behsê me behsê ezmûna kir. Gelo carê yanî dagîrkerê mirovî jî Mirov hindek ji xesletê wa dibin. Yanî bo nimûne Filistînî û Îsraîlî. Yanî dibêjin xelkê Filistînî nûke yanî herî li astê rewşenbîriya ya wan e wek Ereb nav miletê Ereban de. Çimkî hevdij jin ha û ne heval in jî hevdijê cuhiyan in. Yanî cuhiya dibin. Ev van dewletê dewroberê me Kurda wek Tirk, Faris, Ereb yanî wa kartêkirin li eqlê Kurda nekiriye? Taban sada sad tu kar tê kime kir. Yani mesela em şên pisyareka dî bikê. Em zivirên berî hezar sala, berî 1500 sala, berî 2000 sala, her tarîxekê em danî. Hîç hukimraniyek, ne Tirk, ne Ereb, ne Faris, ne Kurd, hîç hukimraniyeka dadperwer nehatiye. Ne bi rêka olî, ne bi rêka netewe, ne bi rêka Marksiyet. Tarîxê de mesela Erebo bi xwe hukimraniyeka dirist nekiriye heta bêtin me bikin. Mesela Tirka nehatine hukimraniyeke baş xwe bikin. Faris jî heman tişt. Yani mesela bo nimûne. Etnîk, ew erebî jî umme. Etnîk, mesela Almanya û Fransa etnîk hebû dewlet ser çêkir. Bes Hindistan û Emrîka etnîk nebû, dewlet çêbû paş etnîk çêbû. Wextê li vê deverê Etnîk nebû. Bes dewlet çêbûn, dewlet nehat etnîkekê çêket. Dewletê di vara hatin, mesela Tirka Toraniya xwe ferz kir, Ereba urbeta xwe ferz kir, Farisa farisiyeta xwe ferz kir. Yanî nehat dewleteke çêken, etnîkê çêken ku hemû xwe di bin ve wekî yek bibînin, bin wê wê dewletê ve. Berhendê taban Kurd bêjin dijminê bi aqil çêtir e ji birayê bê aqil. Yanî gotineka mezin a Kurd e. Helbet mesela em Libnan û Misir. Bo çi rewşenbîrê Libnan û Misir an jî Mexriba Erebî, Cezayir, Tunus û Heta radekî Şam jî. Ê Şam jî. Bo çi? Çunkî Napolyon hat. Wextê Napolyon hat tesîra Fransa û dagirkirina Fransa li wê welatê diyê wekî Tunus û Cezayir û wara ferq bû ji welatê Îngilîzî dagir kirî. Wê Îngilîzî ku rewşenbîrê mezin çênekirin bes evê dî tesîra Fransa ser wa rewşenbîr û eqlê mezin nav Ereba de çêkirin. Tu nav Ereba birîne. Rojhilata Ereba şe'r nivîsîn. Rojavayê Ereba lêkolîn wekî Mihemed Abid Cabirî xeyrî xeyrî wa tehlîlat nivîsîn çik tehlîlat. Vêca em nav me jî de Ereb û Tirk û Faris ne ew miletê pêşketî bûne da ku bêjin dijminê bi aqil baştir e ji birayê bi aqil. Yanî bi xwe bi xwe tu wej nebûyne. Yanî tu lê mere mesela nûke rewşa Îranê gelek xirab e. Rewşa Tirkiye gelek xirab e. Rewşa Ereba gelek xirab e. Ê baş e ke rewşa va gelek xirab bî di vê ezmûnê va bajara ve ba rewşa me Kurda dê çawa bîtin. Helbet yanî dewr û ber Coğrafya jî tesîrê li mirovî diketin. Dijminên me jî taban heke dijminê me bi aqil ba. Bo çi dijminê me bi aqil ba? Yanî heta Kurd negihine heqê xwe her çar parçeyê Kurdistanê. Ne Tirk aram cî, ne Aram Ereb aram cî, ne Faris. Çunkî hindî dijmindarî hebîtin, dê hemî gav li vêrê boşayek hebî destêwerdan hebîtin. Enwaê wekî DAIŞ û wekî Qaîde û Emrîka û Rûsya dê feraxek çêbît. Bes heke sibehî be hindê Cemal Ebdulnasir digotî Heqe dewleta kurdî çêbî tarîxî yan ereba gelek zulma ji farisa û tirka dît heke dewleta kurdî çêbî di me hacizek çêbîtin. Yanî projeyê Cemal Ebdulnasir. Ji ber hindê yanî ev milete bi xwe wej nebûyne heta hindek weca û me bêtin. Vêca bi xwe wej nebûyne û wê nezanebûna xwe em ê dagîr kirîn. Ê helbet dê kartêkê nêl her tiştê me ketin yanî. Heke meselen rewşenbîriya tirko geleka bi hêz ba û ew rewşenbîr derbazî me ba aniya faris aniya ereba Ê ekîd ev rûke di em qonaxa ku dî de. Mamosta tu nabînî yanî ev ezmûna nûke li Başûrê Kurdistanê heye. Ezmûna yanî çi eqlî yan jî rewşenbîrî yan jî siyasî heta dûmayeke. Yanî tu nabînî em barekî giran dihavêjine ser milê wê. Çimkî yanî ev bi xwe ew ezmûna zêde û mezin nîne. Yanî sih sal ji hikûmraniyê ya xwe nabîde sih sal. Îhtîmala ji 2030 were. Yanî hişta savaye yanî. Yanî em barekî lê dikin ji barê wê girantir. Hizira min heke Kurda şûna Noto êkê 2003 serhildan kiriba di encamê de gelek baştir bin. Ber çi? Noto êkê me gelek dilînî, me gelek atifî Kurda pêşwaziya partiyên Kurdî kir. Pêşwaziya hereka Kurdî kir. Gelek dilînî. Yanî gelek wênekê mezin bû çêkir, wênekê xeyalî bû çêkir. Tiştek ji hicmê partiyê me meztir bû çêbû. Bes 2003 baş va deh 12 sala gelek kenal vebûn bi rêka teknolojiya û sosyal medya gelek kenal vebûn pitir rastî hatine aşkera kirin. Heke 2003 ba belkem şêweyekê atifî û serederî digel partiyên Kurdî nekiriba. Gazindat ê te kirin ji desthilata Başûr. Ne ew gazet te kirin bêjinê wa tişta bike hûn ne şêm bikin. Bêjinê wa tişta bikin hûn şêm bikin. Yani ew tiştê şêm bikin heke bikin kes gazina jê naketin. Bes ew tiştê şêm bikin wê nakin berhindê. Mesela heke Almanya. Du şerê cîhanê çêbûn sedê heftê madî manewî zerba av Almana ketî. Sedê heftê. Îtîhad Ewropî tingî da kombonek çêkir got em lazim e Almanya ji nav xwe derbêxîn bela serê me Alman in. Piştî hingî seh kirê got heke Almanya bi hêz nekevîtin dê Rûs me daîrin. Kulturê xwe bi tişt xwe lazim e em seddekê berbendekê li ber Rûsya çêkeyn Almanya hat avakirin. Almanya şerê cîhanê duyê de her wêran wêran bûye. Sehke fotografa sehke ew diya. Nike tu bi çêwêrê asarê şerê nemayne. Yaban eva gel atom lê kirî. Eleqet bi întîma ay ve heyî. Yanî ew pêşmergeyê an ew gerîlayê çara navê befrê û sarmayê de dijît, ruha întîma wî hinda pêze bergiriya her tişt diketin. Desthilata Kurdî heke întîma hebîtin, şêr bîte beşek ji wijdana mirovê Kurd. Heke întîma nebîtin, şêr bîte beşek ji nefreta mirovê Kurd. Mamosta tu nabînî meselen yanî taybetmendiya gelan heye, taybetmendiya etnîka heye. Yani Kurd jî etnîkeke yani umeteke ji va umetan e. Tu nabînî yani mesela em ezmûna Almanya bêne vêrê yan jî ezmûna Rusya yan jî ya Japonê yan jî ya Amerîka. Em şaş in yani. Çimkî em pêgiriyê bi taybetmendiya Kurdan nakin. Yani ev rast e yani her miletekî tu nike darqesbekî bînî li çiyayê Garê biçînî an darberrekî bey li Besra biçînî ekîd ev ezmûne ser nagirin. Bes Tiştê muhim ew e Ewropa da du xalit gelek giring serwestiyan. Dan pêdan lêborî. Ehmedê Xanî dema Memê Alan kiriye Memozîn 1692 yê. Berî 329 sala Ehmedê Xanî dibêjît ey miletê ne milet heta tu nebiye milet tu nabiye dewlet. Baş e ma eyb e ke em bêjin em nebûyne milet eyb e. Baş e. Çar zaravê zimanê kurdî gelek ê ku didîtir in çar zimanê dewletên Îskendinavî. Swîdî û Nerwêjî pitir ê ku didigihin zazakî ye ku yekî Soran an jî Hewramî ye ku yekî Diyarbekir. Em heta îtirafa te nekeyn em çi asîn û ew as hewceyî çi derman e, çi amraz e, çi fîgor e Em her tim dê tiştê şaş li derfetê şaş bi kar înîn û berhem nabîn. Yanî em di naqê xwe de nebûne em netew. Em nebûne netew. Em bes eşîr in. Nuke mesela sehkê. Coğrafya dewrî dibînîtin. Mesela Soran û Badîno tu dibînî. Zarava dewrî dibînîtin. Eşîret dewrî dibînîtin. Peycêt eşîreta tên, peycêt kirê tên, peycêt kirê tên. Yanî nuke netewe tiştek nîne navê wî netewe bît me kom kete serê. Ber hindê xelkê rol ayînî li olî kir gotî ol dê me gehîn têk. Olî jî neşe me bigehîn têk gelek mezhebê di nav de heyîn. Zanî? Vêca heker kurd bizanin çi qonaxê ne dê hingî zanin çi derman bo me ye. Bes heke em xwe destnîşan nekin wekî doktorekî û nesaxekî. Heker em xwe destnîşan nekin nesaxê vî miletî çi ye em neşên hingî dermanî bînîn. Ber hindê miletê kurd nehatiye rehet rûn te xwarê meselen 75ê referandomê 88ê Şingarê, Kerkûkê. Meqûl e Şingarê em teracîdya xwe nîşa dinyayê bideyn û li Kobanê bi qehremanî xwe nîşa dinyayê bideyn û di eynî wext de di eynî cih de. Ê bo çi em bi teracîdî me xwe nîşa dinyayê de, me li vêrê xwe bi qehreman nîşa da. Ê bo çi em îtirafata nakeyn? Yanî bo çi jin eql naqis e da naqis el eql e çi ye? Ê li Kobanê jin şer kir. Yanî em di kengî jin de çarçova derkevîn, di kengî îtirafata keyn? Ê tu îtirafa te nekey, mena tu naye guherîn, mena tu tarîxa xwe dubare key. Kengî em tarîxa xwe dubare nake, wextê em bêjin em vêrê şaş bûyîn. Were ev qonaxê Kurd re derbas bû, ev hereketê di başûr. Kî rê me gotiye me şaşî kiriye? Kî ser serkirdê Kurd hatiye gotiye xelkî biborin min şaşî kir. Heke tu negihişt bê wî. Pêdaçûn nîne yanî. Tu taban pêdaçûn. Mena wê tu hêşta serokî tu nebûye serkirde. Tu serokî serkirde qaîd e. Çêt xelkî pirêve dibe bes tu serokî. Grûpeka tapanê jî serokî heye. Şandekê jî serokî heye. Bes serkirde nîne. Kêşa Kurda serkirde nîne. Baş e êk ji kêşên var kêşên hosa tu behsê diket. Yanî kêşe bi xwe eql û rewşenbîrî ye yan jî kêşe nik rewşenbîran e. Tu zanî ev xwe. Yanî boçî mesel bo nimûne, boçî Jean Jacques Rousseau meşrûek, projeyek hebû da da deselatê bo bo peyrew. Yanî boçî noke meselen rewşenbîrê me ew tişte nînin. Tu zanî ev xwe çekî heye. Eskenderê Mezin şêwirmendê Aristoy bû. Jean Jacques Rousseau endazyarê şoreşa Fransî bû. Elî Şerîetî endazyarê şoreşa Îranê ya Îslamê bû. Belê. Û Ehmed Davutoglu endazyarê Erdogan bû. Ê Erdogan hat pêlek li wî da. Baş e endazyarê hereka Kurdî kî ne? Serkirdêt Kurd. Wextê ku hesara Lînîngrad çêbûy, Stalîn hat hewar dikir gotî tana tana ew dê werin welatê Poşkîn û Tolstoy werin. Ê rûşenbîrêt Kurd an siyasetmedarêt Kurd dinyayê de du desthilatê heye. Desthilateke heye dibêjinê hejmûna rûşenbîra dê desthilata siyasî ye. Wextê siyasî hatin hejmûn rûşenbîr ji nav birin mana divê tu vî barî jî rakî. Mamoste boçî sedsala de em ê behsê sedsala bikin. Boçî sedsala de rewşenbîrê Kurd rolê xwe di civakê de nedîtiye. Çunkî esasen roşenbîrê Kurd peyda nebûye. Nîne yanî. Nivîserê Kurdê hey bes roşenbîrê Kurd peyda nebûye. Roşenbîrê Kurd jî civak vêt li astekî bît roşenbîrî berhem bît. Mesela bo nimûne boçî berî hezar sala netewe nebû. Boçî berî hezar sala roman nebû. Ne bi hezê ye. Civak gehîte astekî xwe hewcê îfadekirinek diketin. Bes li vêrê mesela 24ê Împaratoriyeta Osmanî nema. Li wêrê gotî herî bi xwe netewekî çike. Meselen li wextê li Vêzvalê li Elmanya 1618 bo 1648 yanî 40 sala 38 40 sala şerê sî salî Katolîk û Protestan dîmayekê de aştiya Vêzvalê ha çi got? Gotî her netewek bine dewletek. Elman netewek bû dewlete, Fransî netewek bû dewlete, Hollanda netewekî. Wextê şerê cîhanî Têgewê meşk bû. Şerê cîhanê êkî û şerê cîhanê duê Wextê Împaratoriyeta Osmanî nema, Ereb êk netewe bûn, bûne 22 dewlet. Meselen li Ewropa de netewe yanî ser her netewek bû dewletek Ewropa de. Ereb êk netewe bûne 22 dewlet. Mena wê dirustbûna dewletê li vê deverê ser bingehê xwe tendurist çênebûye. Meselen Tirk hatin mecmûeka netewe bi zor kirine nav dewleta xwe de. Faris wisa hatin, Ereb wisa hatin. Ê nehatin etnîk jî çêken û netewe esasen durist çênebû û civak di qonax di xwe durist re çênebû. Ê civak wextê berhemekî diînî di navê wî siyasî ye a navê roşenbîr e neşê di rolê xwe bibînî. Çunkî esasen ew şerê li ji dayik bûyî. Lêrê pirsyareka dî min heye. Meselen tu nabînî wek dibêjin erebî dibêjin komelgehê nêvdewletî, mujtemeê dewletî. Tu nabînî ewa jî em xapandin yanî ewa jî hema pesnê pêşmergeyê dikin. Bo pêşmergeyî çek, bo pêşmergeyî pare. Wextê bo demê rastiyê bine dewlet, hemê xwe delayekî. Tu zanî siyasetê de dost û dijminê heta dîmohêkê nînin. Berjewendî heta dîmohêkê heye. Yanî Emrîka wextê bê te vêrê ne ji bo çavê te me reş tê te vêrê. Ev ev rikê Emrîka. Te behsê Rojava kir mesela ew keçên weke li Kobanê şer dikin. Erê mesela. Bes pesnê wa dikin. Boçî wana kine nîmçe dewletek. Baş e ev xwe dirist e nike Emrîka nehatiye me bikete dewlet. Belê. Yanî em lazim e Kurd lîva sedeqa nebin. Heke lîva sedeqa bin hema sedeqa bi ruhê sibehê. Lê sêde gelek dewlet hosa çêbûne. Ê bes mesela nike Keneda. Keneda bi erîzekê we çêbûyî. Belê. Ê bes ev rojhelate bi xwînê we hereke we kirî. Yanî tu mesela sehke vê deverê Mezopotamya serdemê Neolîtîk û Sumerya û heta ê te vêrê her tim dagirkirin û şer hebûyne. Ê bes welatê dî ev şer nebûye. Yanî mesela berayîkê ev evê ku av hebû Ewî hukm dikir, ewî ew rike nafet hey, ew hukmî dikir. Miletek wextê li ser samanê sirûştî dijîtin, eqlê wî şol nake, çikê çekê hazir bû têt. Bes heke yek cotî bike, tu yek asingeriyek bike, tu yek nizaçî bike, di karê xwe de, ezmûna xwe de tiştên nî bû çêdibin. Ê em nike tiştekî tebîî bi me erdî derdikevîtin û em malpaldayne esasen em ne hewceyê eqlî ne. Çikê çekê hazirê bi me têtin. Bes wextê tu kar dikey, Ezmûna xwe de tu pêş dikevî. Zanî meselen Rûsya axivneke hey. Bêj mêşeke hingivîne berî hezar sala wekî mêşeke hingivîne ev rûşana xwe çêdike. Çunkî eql û mantiq nîne. Xerîze û atîfe hey. Bes karkerek an kirêkarekê berî hezar sala wekî ev rûşan nake çunkî wî eql û mantiqê te hey. Alavê xwe yê dikarî diguherîtin. Vêca ew guherîna alavê me jî Divê ezmûna re çêbin. Ne tişt sedeqe bi me bên an ji derve bên. Çavê me hemî gavel mucîzekê ye, çavê me hemî gavel sedeqekê ye. Çavê me li hindê nîne, şaşiyê me çi ne, em çawa şaşiyê xwe dubare nekeyn û em li kîrê dişên derfetê bi kar bînîn. Ev e bo çi zivirîtin? Hemahengiyek yan jî lihevhatinek di navbera rewşenbîrê Kurd û siyasetmedarê Kurd de nîne. Belê. Bilekes corekê dijminkariyê hey, corekê yanî ne dijmindariya ma dirist e, ne opozisyona ma dirist e, ne desthilata ma dirist e. Yanî heke desthilateke dirist nebîtin, dê çawa opozisyoneke dirist jî derkevîtin. Ji ber hindê te bi şaşî dest pê kir, tu ne li ser şaşiya xwe nerawestiyayî. Tu bi şaşî berdewam bûyî. Hizra min mirovê Kurd Lazim e em komeka miriya veşêrîn. Komeka miriyayê tên hikmî li me dikin, komeka fîgora me serê xwe daye çêkirîn, em lazim e va fîgora veşêrîn da ku mirî hikmî li me nekin û mirî me bi rê ve nebin. Em neyên kar keyn tak çêbibît, xêzan çêbibît, tiştekî dî çênabît. Ber hindê Hegel dibêjitin xêzan dewleteka biçûk e. Tu dewleteka baş çêkey, xêzaneka baş çêke. Tak çênebîtin eqlê axayê têra eşîretê te, Eqlê serokî têra hizbê diket, eqlê melayî têra hemî misilmana diketin. Du sê eqlek bes in bila wî di hema rû nexwarê. Bes heke tak çêbû, dê hingî tak eqlê xwe bikarînî. Wextê kelekebûna eqlê tak, dê hingî bajêr çêbîtin. Dê hingî dam û dezgah çêbîtin. Yanî bajêr leh merc e. Mercê hebûna parta û siyasetê û eqlî ye. Lo yanî heger tak çênebît, tak tak yê tendurist çênebît biryara xwe bidet. Neşêt dam û dezgeh çêbît, neşêt bajêr çêbîtin. Yanî bab pêş hemî xêzana xwe ve diaxivît. Serok jî pêş hizba xwe ve diaxivît, axa jî pêş eşreta xwe ve diaxivît. Ê du sê mirovek bes in bo civakê. Yanî kewate muesesat nînin. Helbet muesesat nînin. A li vê dihokê de du bi şerê biçin, axa telefonê dikin hel dikin. Polîs neşêt hel diket. Deh nimûne di vî bajarê de ne behsê dihokê dikin, Kurdistanê bi giştî de ne bi tewîdek. Kurdistanê bi giştî de dam dezgirkirî hikmê dikin. Wekek Almanya, Merkel kirê dare wekî her muwatinekî Alman kirê kirê dijîtin, kira xwe didetin. Ê bes vêrê tu dibînî çaçê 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 kê qesrê çêkirî. Ev eqle û ev ev civake û ev ne ne qebûlkirina êk dû, ne qebûlkirina rexnê û xwe birayê mezin danît bes eqlê mezin nîne. Tu birayê mezin bes tu eqlê mezin jî hebî. Belê we. Mirov çawa dikarî ecê ez pirsyarê wisa bi cenabê te bikim. Mirov çawa dikarît berhemê eqlê kurdî duhî û îro û pêşbîniya sibehî bike? Yanî her tim eqlê me yê xwe dubare kirî. Yanî eqlê evro çi cudayî nîne ji eqlê Şêx Mehmûdî. Çi cudayî nîne ji eqlê Qazî Mihemed. Çi cudayî nîne ji Şêx Seîdê Pîranî. Êk eqlê bi rê ve çû. Çunkî eql û mentiq nebîtin kelekebûn çênabî, serhevî çênabî. Mesela heke bo nimûne yanî Şêx Mehmûd yan jî Şêx Seîd du kesên ne oldar bûn, du kesên sîkolar bûn. Manê wê wextî sîkolariyet xwe tune bû. Yanî da da encam xêr tişt bin. Nê wextê em bêjin sîkolar em dê hingî bêjin bajêr. Mesela wextê bajêr çêdibin bo nimûne wextê hizb çêdibin berî ku hizb çêdibin dam û dezgeh çêdibin, sazî çêdibin. Sendîka filanî û sendîka filanî sendîka filanî. Tu binêre dinyayê de hemû hizb û hemû medarisên edebî û fennî hemû li çayxanayê çêbûn. Yê di Kurda hemî li gundayê çêbûn. Zanî û hemû jî bi eqlê reş û spiyê çêbûn. Bajêra de elîteyek çêdibît, bijareyek çêdibît, ew bijar diyalogê dikin, nazariyên tişta hel dikin. Yanî meselen Engels axiftineke heye dibêjin hejarî şoreşê çênaket, hestkirin bi hejarî şoreşê çê. Boçî meselen êkê gelekê xedr lê tê de kirin û gelekê feqîr e, dê bit xwedê wisa yê hez kirî. Ew muhawile neket xwe çêket. Bes ekê bit filan kesê xedra li min kirî, dê muhawile ket tola xwe veket, an heqê xwe bistînît. Ê bes ekê gotî xwedê wisa yê hez kirî, hemû dê rûn te xwara. Manayê vê tin hest bête kirin ku tu yê bindestî, ku tu yê hejarî. Vê gelo ca sem bi babetê jinan jî diaxivin. Bêjin civakeke azad nebît, jin neşêt azad bît. Çunkî mêr bi xwe neyê azad e, heta jina azad bîtin. Berhendê divê kar bête kirin civak azad bîtin. Civaka azad û tendurist dê bûnewerê tendurist înîtin. Bes wextê civak azad nebît, xêzan azad nebît, takê azad nebît, em çaverê nekin serokekê azad me hebîtin. Em çaverê nakin me hizbeke demokrat hebîtin. Em çaverê nakin me hikûmeteke dadperwer hebîtin. Çunkî esasen bingehê civakî neyê amade va bûnewerê tendurist û demokrat berhem bînîtin. Yanî em nûke pêdivî mamosta Efo yanî em nûke pêdivî azadiyê ne yan eqlekî azad? Yanî her tiştekê ast wî astî nebît azadî jî heke ne li xelk astê azadiyê bî dê wekî şaş meselen mobayîl mobayîl tiştekê bû berhemî ku tu Şûna çî çî bêje malekê bi were bûn vî şolî bike telefonê ke. Yanî telefon ya hatî ku şolê me bi sanahî ketin. Bes wekî em telefonê bi kar tînin filma sê ku diçê dikein û dengê ku taswîr dikein û ritmê tê ku dibala dikein. Manayê em negihiştine wî astiyê mobayîl pê hatî em dê şaş bikarînin. Demokratiyet û azadî jî hosa ye. Divê civak hêdî hêdî biçite wî astî. Da ku ew ê modelê wextê bi kar tînî li astê civakî bîtin. Heke ew model nizimtir bît an bilindtir bîtin dê civak şaş bi karî nîtin. Berendeke mesela sehkeynê mesela gela ca çemkê demokratiyet bi kar tînî. Belê e. Êr welatekî ser samanê siruştî bijît neşit demokratiyetê peyda ket. Mamosta heger em nexşerêyekî dane ber çav yani nexşerêyeka eqlê kurdî ku tê de bihête kêşan dê çawa bihête şirovekirin û davekirin? Yani me ber destpêkê jî de got civakê çavlêker û civakê ne binecih an jî ne seqamgîr Neşên eqlekî seqamgîr berhem bînin. Dê ew eqil jî li gel wê astê civakî, li astê karakterê li xwe gerîdin. Dê çavlêkirinê kete her modeleke bî dê teslîmî wê modelê bîtin. Çimkî esasen bineceheke tendurist çênekîre ku da ew eqil vêca wextê eqlekî seqamgîr nebît, tendurist nebît, neşêt nexşerêgayeke waqiî û tendurist çêketin. Çimkî me beranoke jî behs kir, partiyên kurdî yê di beranoke û herekotê kurdî yê di beranoke, Kes nehatiye yanî min vaşê ku du wergirîtin şaşiyê to çi bûn em ê şaşiyê dubare nekê. Ber hindê çêkirina nexşe rêga bête kirin jî nayê bi cih ne. Mesela em destûrî binêrîn, destûra Iraqê binêrîn û em peyrew û programê Partî Kurdî binêrîn û em li peyrewê navxweyê Perlemanê Kurdistanê binêrîn û li Mêtodê hikûmeta herêmê aniye Bexda binêrîn, tiştê gelek baş hene. Nexşerêgayê gelek baş hene. Ê bes wekî ereb bêjin hibr ela wereq e. Ber hindê nexşerêga tenê me têr nake, heke em li wî asî nebîn şên ew ê nexşerêgayê bîne jiyanê. Ku me neşêwin bîne jiyanê dê bîte tiştekî ser wereqê. Ber hindê yanî kurd divêtin berî ku nexşerêgayekê çêken eqlê mirovê kurd pêş bikevîtin. Çunkî eql Kilîleke şêt dergeha veket, eqil kilîleke şêt arêşeha çareser ketin. Vêca heta ev bingehê eqlî tendurist û seqamgîr çênebîtin, her tiştekî dî ji deyk bîtin dê ne netendurist bîtin. Wextê netendurist bîtin divêt em çaverêyî encamê tendurist nekey. Belê. Yanî me gotî hereket tendurist nehatin, part tendurist nehatin, roşenbîr tendurist nehat, olê me jî tendurist nehatiye. Tiştek tendurist nehat em bû çaverê hindê bîn ku encam tendurist bin. Mena wê berî her tiştekî ew xwendinê me heyîn ser partiyên kurdî, ser olî, ser civakî xwendinê me şaş bûn. Ew her wekî xwe ne yanî partiyên kurdî berî 50 sala jî tosa bûn. Bes me fotografekê mezin bû çêkiribû. Yanî yanî çavkanî Yani mamoste me, me pêda çûn sed sala da. Hema ez behsê sed sala kem. Yani me sed sala da Kurda pêda çûn di karê xwe de nekiriye. Hem her ji ber hindî hema her encam jî her her dubare bûne. Ê meselen tu nike sed salê hereka Kurdî 50 milyon sed sala hereka Kurdî bike em li vê qonaxê bîn. Divê tenê em gaza dijmin nekin. Divê em beşê xwe jî bikin. Çunkî şer û aştî me alekî de nayê kirin. Şer û aştî du ala de kirin. Tu wextê neyê lê bigerî şaşiya kîş herekê, kîş parçê, kîş ezmûnê, şaşê to çi bûn û em wan şaşiya dikeyin an ne, tu jî dê wan şaşiya dubare kî. Were binêre mesela kitêbxana de binêre. Bizane çend kitêbê şirovekarî 300 salê hereka Kurdî hene. Çend kitêbê şirovekarî ser ezmûna hikûmeta Şêx Mehmûd û Mahabad û vê hikûmetê hene. Çend kitêbê şirovekarî ser ezmûna şe'ra kurdî, şanoa kurdî, mosîqa kurdî, romana kurdî. Tiştek me nîne. Ev gunehê nefîseran, nivîseran e. Nê, dirist e. Nivîser rojekî bûye şair û rojek piştî du heyva bûye romannivîs û piştî hingê bûye bêjer û piştî hingê bûye parlamenter û piştî hingê bûye siyasetmedar. Ew tu zanî çi ye? Meselen kesekî wekî serokê Fransa Mitterrand heftî yan du heftê carekê feylesofê Fransî kom dikirin û babetek bo vedikir minaqişa xwe li ser tiştekî dikir. Giringiya desthilatê nabêjin Rewşenbîriya serdest an jî desthelata serdest rewşenbîriya serdest e. Desthelata kurdî wextê giringî nedete rewşenbîra û rêkê bo xweş neket û azadiyê li ber veneket, êk di Facebookê de tiştekî binivîsî, edekî de binivîsî, çi bikene sicinê ve û filmekî ser çêkein. Ev neşêt rewşenbîrekî azad berhem bînîtin. Divê tu civakeke azad çêkey, da rewşenbîrekî azad peyda bît, Te bajarekî azad hebît, te mirovekî azad çêketin. Dema bajarê te azad nebîtin, an te bi xwe bajar nebît, te bi xwe şoreş nekiribin, te bi xwe roşenbîr nebin, te bi xwe gundê te mezin hebin, te nivîser hebin, te çi hebin çi hebin, ev rewşa nuke we nuke mirov li dîv hereka tarîxê ezmûna me bixwînît, ev rewşa em tê de geleka tendurist û dirist e. Berhemê vê eqlî, vê ezmûnê çê divê berhem bînîtin. Bes me di serê xwe de xeyaleka mastera dayê em di xwe de tûşî şok bûn. Rastî şokbûnê hatîn. We îlla tu bi diristî bi dîv zanistê dîrokê tu bê tevgerê kurdî û ev rû bixwînî gelek dirist bi rê ve çîtin yanî. Mamosta mamosta û bîrmendê Kurd Mehsin Osman zor spas. Bînerên hêja em hatin dûmahîka vê xelekê ji bername jivanekê ve digel bîrmendê Kurd Mehsin Osman heta em û hîn û jivanek dir bimînin şad û bextewar.